Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê bi daxuyîniyekê nasnameya du cangoriyên azadiye eşkere kirin. Her wiha hêzên yatê jî bi merasîmekê leşkerî şervan ê qesedê şehîd bû ya antîterorê çeko bi bîr anîn û di merasîmê de jî ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê Luqman Xelîl careke din peyama geşkirina têkoşînê ya heta pêkanîna xeyalên şehîdan da. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê bi daxuyaniyekê nasnameya du şehîdan eşkere kir. Navendê diyar kir ku şervanê wan Mihemed Ehmed dema perwerdeya leşkerî dida di encama qezayekê de şehîd bû. Her wiha Cüneyt Mihyedîn Hemê jî di encama nexweşiya Penceşêrê de şehîd bû. Navendê daxuya kirin ku şervanê wan çeko ji sala 2013 ve li Kobanê beşdarî nava hêzên wan bûne û wiha got şehîd çeko bi dilpakî erka xwe li hemberî welatê xwe bi cihdanî. 2016 bû wek sedema we tevlî bûne em tiştê kuşan ve dor bûn şerê Kobanê bû şoreşa roja. Her wiha rêhevalê me ciwan jî bi hêza xwe ya xurt ji bo bi cihanîna erkên xwe yên leşkerî û bi exlaqên xwe yên baş dihat naskirin. Qesedê ji malbatên şehîdan re sersaxî xwest û têkildarî nasnameya şehîdan ev agahî parvekirin. Mihemed Ehmed bi nasnav çeko Xidr Bêcî li Kobanê ji dayîk bû. 16 Nîsana 2024 li Şedadê şehîd bû. Cüneyt Mihyedîn Hemê bi nasnav Ciwan li Kobanê ji dayîk bû. 17 Nîsana 2024 li Tabqa şehîd bû. Piştî ragihandina nasnameya şehîdan, yekîneyên antîteror yad ji bo şehîd çeko merasîmeke leşkerî li dar xistin. Endamî fermandariya giştiya Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê Luqman Xelîl axivî û diyar kir ku şehîd çeko ji bo xwedî derketina li destkeftiyên şoreşê têkoşîneke pir mezin da. Demên zor û zehmetê er ku mesuliyetê xwe pêk danî. Ger em ê şehîdê xwe bi bîr bînin yan jî em ê behsa wî bikin, ev hemû destkeftê ku hatine avakirin ew jî Kurdekî, ciwanekî di avakirina wê de, di parastina wê de, di pêşxistina wê de xwedan ket û emek bû. Luqman Xelîl behsa lihengî û fedakariya şehîd çeko Bêcî ya dema êrîşa Daişê li ser Kobanê jî kir. Dema ku Daeş êrişî navçeyê me û herêmê me dikir, got her kesî li rêyê xelasiyê xwe dikeriya ama wek hemû ciwanên Kurd ê got bi keramet onura xwe bi kerameta xwe xwe sêjiyan bikin yek ji we hevalê me çeko bû. Di şexsê heval çeko de hemû şehîdê şoreşê em li bîr tînin bejna xwe li hember wa ditawînin. Carek din ev sersaxî ji malbatê şehîdar dixwazin ji malbata bi taybet malbata şehîd çeko re û ji tevahî hevala re û em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.